Navê min Ehmed Zeyn El Abdîn Îbiş e. Tê navskirin Dilşad Hemamê. Salê 1978 dayik me li gundê Hemamê, navçeya Cindirêsê, girêdayî Efrînê. Emrê min şeş salî bû, ez derbasî mektebê bûm. Ez tenê xwe bûm, kesek tune bû. Piştî ez derbasî mektebê bûm, yanê bi rastî ez pir kêfxweş bûm. Bi xwişkê xwe pê tesele dibûm û dike kêfî min jê re dihat. Piştî wî du sal û dîsa Xwedê xwişkek dan min. Elmim çar xwişkê min çêbûn demê ez di mektebê de. Demê ez di mektebê de me re tiştên derbas dibûn ferq û cudayî zêde çêdibû navberê me şababida ereb û id kurda. Çima se me nikanî bi hesiyê xwe deng kira bi heta bi zimanî kurdî. Me nikarî zimanî kurdî deng kira. Li ser me hinek dîn abûn bes me bi kurdî deng kira diçûn xeber didan ku ji me elma re ji mudîra re bi rastî timî elemetê me ge dihebane se ji me kêm dikirin dî rakin ge ereb ge kok ji me xwendinê xwe tune bû se asteyekê timî didan ereba didan ereba di nav me de hetanî salê safê ji heşê me temam kir şîn de ez ji mektebê sekîn bi xêrî keyfî min ji mektebê re nehat bi rastî keyfî min ji mektebê re nehat em malbetê me malbetekî feqîr bû. Û naka behsê kir timî çar xwişkê me hebû ev tenê xwe bûm ê mezin ez bûm. Bavkî min rêxistin nas dikir. Bi rêxistin bi rastî me nizanî çi ye. Wê demê li ser dîwarê yazmiş dikirin PKK me rastî me nizanî PKK çi ye û Apo çi ye. Bavkî min her demekê qeyba dibû bi şev diçû mesela bi roj dihat me digot tu çi karî dikî yanî bi rastî newêrî ji behsê ji me re xeber da digot Wexit were ez ji te re hewl dim. Min jê negerê rok di du sisê got em hereketek çêbiye hizbek çêbiye PKK ê me kirmanc e ger tiştin çêbik bi kirmancî em deng dikin bi kirmancî ji me re dixwînin bi kirmancî televîzyona yanê Me heft şebab, me her maleke min şebabek jê derxist, em şebab gî cîlî hev in, em çûn gundî Celemê, me çelem hilkirin. Çelem hilkirin. Piştî wî me nas kir, rêxistin gi çi ye, gi Apo çi ye, gi çi pêşerojê xwe çi ye, çi ji me tê xwestin. Bi rastî me yanê di xwînê me de hat çandin. Xêr e yanê ferq û cidayî tune ye, hev ereb e. Di wê demê de jî malbetek ereb e me re telvî vê tiştî bû yanê. Bi malê xwe ji me re vekir, di her tiştekî de. Me yî xew kirî dîsa di salê nodî de ye, di salê nodî de ye. Me yî xew kirî teqrîben saet navberê yekê dew di du nîv heta yekê wê tişta hebû. Me se kir derbikê îşiq bî çi hewşê me ketin. Bang kirin ya Ebdîn Îbiş, Ebdîn Îbiş. Em rabûn, em rabûn em tirsîno. Derbikê di ser serî me re 20 kes sekinî vê kesno kî ne em nizanin. Yekî ji cem me ji wê malbetê em dibên wê malbetê ge heval derbasê dibin go Ebdîn Îbiş go mexe metirse go dewrî hatî. Go dewrî hatî. Dewrî çi ye ne çi ye? Hat ez jî biçûçik bûm bi rastî min pir gul kasêta dina. Li ser kasêtkî jî min ya min ji kirî Hizb Umel Kurdistan û li binê jî ya min ji kirî Apo. Demê çav li wê kasetê kat bi bofkî min kote kirin. Got demek zeîm li îrhabî tu ye. Bi sibê em rabûn me ji me em tenekê ne elû kul hal ji me malê me tenê bi sibê demê em rabûn em me ne malê opî me ne û heft mal cîran a ji gundî hemamê heft mal cîran a şeş hatin girtin bi tişt malê de hatin girtin ed me tişt me de hatin negirtin bes bofkî min bi wê şorit min li ser kasetê min nefisandî hat girtin. Hat girtin bavkî min fatrake dirêj diçû tehqîqê dihat hetinî ku xwe ji vê meseleyê xelas kir min got bavo tê çokî got em dev ji dozê xwe bar nadin. Got em dev ji dozê xwe bar nadin karî xwe em kê berdewam bikin. Me karî xwe berdewam kir elmuhim demekê de me çûn Libnanê. Ez û bavê xwe em çûn Libnanê di Libnanê de jî hereketê me hebû ji naka germtir. Ji îçe Eyrfîn germtir. Eyrfîn xêr e dest rejîmê bes me nikanî hereket kira. Di her çav li me bû em newirî bilivîno. Em çûn Libnanê me bi du kesa re em şixulîna Kurd bûn. Tu got hûn PKK nas dikin. Werê huriyet bû. Me got lê î nas dike em in PKK. Dayê got civîn çê bibin em kanin ban wekin. Me digot civîn jî çêkin ban me kin û ge çi çêbû ban me kin, ge hefle, munesebet çi çêdibe em hazir in jê re. Me çi ji me dihat xwestin me dikir, meselen ge çi meş bûn heta niha meş li Libnanê çêdibûn em telfê dibûn. Heta 1999 heta 1999 ez hatim Sûriyê, ez hatim Sûriyê Ez ketim malbetê ez zewicî ma. Ez zewicî ma min keça opî xwe bir. Piştî du sala Xwedê keçik da min ev derbasî Şamê bûm. Ez derbasî Şamê bû 2001 hetanî 2004 heta 2005 li Şamê mam. Na wala 2004 li Şamê mam. Mentîqe em lê ciyan dikirin çar sala kurd lê tune bûn. Bes tene em çar malbet kurd bûn. Ez ji gundî Hemamê bûn, malbetê me ji gundî Hemamê û sê malbet ji gundî Kevir Sefrê bûn. Em ê dişixulin exbar me gulê no dinê robiye, qiyamet robiye, kurd û ereb robûne hev di qamûştê de. Dîraken xeber gişt em in, bi wê royê re hatin cem me. Wê royê re hatin cem me. Nifûsit me giyo kom kirin, êd jino, êd mêro giyo kom kirin ku li viderê ki çi îş bibe ku em we berpirsiyar dibînin. Tabii me got çi îşî me qom îş li viderê em li viderê îşî me pê tune ye. Ku em nizanin ku ma ne hûn Kurd in e. Me elmuhim demekê dirêj nifûsê me li cem û derê man em dibîsin li xbar dibîsin me li filan heval li Qamûşê şehîd ketin, li Efrînê şehîd ketin, li Kobanê şehîd ketin. Me nikarî tişt dest me dernediket ki me Şamê îşik bikira. Elmuhim. Piştî kîmlikit me nifûsit me ji me re hanî hatin min ban bavkî xwe kir. Min got wa got çi ye? Min got nanî me bi rastî li viderê nema. Got ço tu ço dixwazî? Me gule dikir em wek hevaltî bûn yanî ti ferq û cudayî ma ew tune bû. Wek ewlad ji xwe re nedihesibandin. Em bi hevdar re rûdiniştin ez û xwişkit xwe, dayikit xwe. Malbatî ke wek heval em bi hevdu re deng dikin em re got tu dibê çi? Min got ka hîro nifûs birin ê me li viderê bêşînin. Ê got tu ço zanî bike. Bi royê din re min telefon kir em min ji Şamê em hatin. Me hatin hemamê. Hemamê min karî zîraetê kir. Karî zîraetê kir demeke dirêj. Meraqê min î pir li ser awê bû. Aw, nîçîr. Em diçîn awê dihatin derdikin hetanî teqrîben dîsa 2008 2008 dîsa derbasî Libnanê bûm. Divê me bi derê çi munasebet dibûn em telvê dibûn. Ser çi ez munaseba çengê xêrî cejna karkira û cejna Newrozê tune bû. Em car dîreke timî telvê dibûn. Ke me telefonê bi hev re den dikir mesela îndîba dixwest wê çaxê me digot şivan gerek in e. Çimkî em di gundî hemû de dihatin naskirin di nav vê tiştî de me digot şivan gerek in yanî me ew nedikir. Me tişt derne bêle nedikir ji hevala re. Dîraken elmam me vê tişta derbasî 2008 dîsa derbasî Libnanê bûm. Di 28 roja Libnanê mam ez hatim. Ez hatim 2001 zatimî Libnanê min derece neda 2001 ez ê gel îxbarê dinim 12 Azarê li ewê dest pê bû serhildan. Li Der'a de dest pê bû. Hereketê me wê çengî ya pê dihesim ino heval hene lê bes hinkî zeîftî heye. Yanê dîraken ez nikarim bi xwe bi hevalî ez dixwazim ez xwe pêgînim ê. Hevalek min dî min zû de nas dikir bes wê hingî ber çavê min ket min got heval ka were. Min got gulê ne min got li Der'a dest pê bû min got ka ciwar û kê werin civînekî li cem me de çêkin der bikin. Got heval wextê were got em ji we re civînê çêkin. Got dixwazim tê re kem. Dibêm navê li malekê rûniştime li Der'a dest pê bû got gulê ne dîsa Kurd êkê dewletê xera bikin. Malbatekî Ereb bû got gulê ne Kurd êkê dewletê xera bikin. Ya min got çîşî Kurd li Der'a heye. Min got li vir Der'a dest pê bûye tu li derê tu dikî belê xwe dikî istî Kurda. Min got îşî Kurda pê tune ye. Demekê derbas bû el min di ser şoreşê Sûriyê re du mehe sê mehe derbas bûn. Rojekê heval hatin cem me got em dixwazin em civînekî çêkin. Ê me got temam. Tu civînekî çêkî em hazir in. Ê hatin cem me. Ser dostet xwe kevin em gerîna. Dostet me kevin heft heştek hebûn. Bi rastî em gotin em ê werin. Em derbasî civînê bûn, em çend kes ji gund kom bûn. Em pênc mere kom bûn, heft hevalatineke civînê ji me re çêkin. Û heval got vê civîna nêqebûl bû, got ji pênc hevalan. Min got wela ez derbasî mala giya bûm elesas sozdeyekê werin û nehatin. Elmuhim got civîn tecîlî filan rojê kirin, dîsa got em ê werin got got eqel şî got jimarê we heft heşt kes bin. Min got mişkila tune. Ez dîsa çûm min got xeyr min got werin civînê rûnin. Dîsa çi xwestekê we heye got ne ji hevala bixwazin hûn dostê kevin em kê di hereketê kevin. Hatin civîn çêkirin wê rojê heşt heval dîsa me kom kirin ji gund û şeş heval ji derve hatin. Şeş heval ji derve hatin got hinkî meqbûl e bes di wir di civînê de ê temen çûçik tewr çûçik ez bûm. Wê hinkî emrî min teqrîben 32 33 bû. Ê din jî gî emrî xwe ji çelî û barjor bûn. Got heval em kê rêveberkî ji gundî hemam derxin û yek jî vê re alîkar bê. Ê min got tamam mişkila kok tune ye. Min got heval min got em ê rêveber derxin. Min got heval me eno bi emir ji me meztir in em ê filanî bi rêveber kin. Got na ez nikanim. Filanî em ê bi rêveber kin got ez nikanim. Elm kesekî di wê civînê de ez hatim pêşî kirin. Got tê bi rêveberê hemamê bî. Min got heval min got heval min re alîkar bim se cem min pirsgirêk nîne. Min got ez dixwazim ez kar bikim. Ji ber wê paşin de vê tiştî em ne dijîne. Dixwazin hereketê me fere bibe, em milet tev xwe bikin. Got mişkila tune ye. Di wê civînê de hat hilbijartin min got ez bûm rêveberî meclîsê wê hingî meclîs bûn komîn tune bûn. Ez bûm rêveberî meclîsê berdevkek ji min re hat dînandin. Di vê civînê de me kar û xebat kir di gundî Hewmê de me hin bi hin me milet bi ser xwe ve honî. Bi rastî yanê her kê em milet bi ser xwe tînin em kêfxweş jî dibin xêr e hereketê me fere dibe. Di wê demê de jî meş meselen dest pê dibûn, der pê çêdibûn, munasebe çêdibûn. Me milet kop dikir yanê me ji ber ve fade nedikir. Demekê de me ew kir ku heval ku em ê karekî din dewrî te bikin. Di ber meclîsê de tê karekî din bikî. Di wê derê de çi vebû? Saziyê Civaka Sivîl li Cindirêsê hat vekirin ku tê karî xwe di saziyê de bigirî. Bes dibêm nabêm di piştî ez bûm rêveberî meclîsê perwerdê perwerde hat vekirin nû. Perwerdeyekê hinek heval çûna rêveberîn meclîsê di navçeyê Cindirêsê û li Efrînê. Perwerde didî ku heval Ehmed Tijê re hazir î? Min got ez hazir im. Wê hingî dewlet jî hebû. Me çû perwerde li Efrînê kir. Li Efrînê kir wê hingî hevala perwerdeyê me jî di rojê wê rojê jî şehîd hebû. Me çû sersaxî şehîd jî Şehîd heya niha tê bîrê min. Şehîd Zîlan ji gundî Heyatê bû. Em hatin perwerdeyê me, me perwerde me dest pê kir. Perwerdeyê me jî Akademiyê Şehîd Refîq bi navî perwerdeyê Şehîd Zîlan me dest pê kir. 15 roja ber xwe da vê perwerda. Me tê de yanê bi rastî her kî em derketin ji perwerdeyê em kêfxweş bûn. Em derketin hevala ku wî gotî heval Ehmed çiye Qendîlê û xwedanî xweşî û xweştî kî ye. Wê çaxê kes nizanê perwerde çi ye. Perwerde demekê min re derbas bû dew pênc roja min derbas kir ez hatim ez kêfxweş bûm ku heval ku ka dê were em civînekê xweş çêkin. Ez parastin hebû wê çaxê. Wê çaxê ya PKK me tune bû ya XK bû. Di wê demê de ya XK bû. Me civîn çêdikir me semeldar dixistin. Hevala demekê hat cem me vê mesela 2012 de. 2012. Bes demeya derbasî saziyê civaka sivîl bû me di ber rêveberî meclisê re çi li wê derê dewrî bikirin karî îhracê û tê derkeve îhracê karî heval bike çîkê karî me bi şev bû me dikir ê meclisê û îhracê jî me bi rû dikir karî îhracê kes nerê te tehdiya li îhracê neke xwezayî ye heşînayî timî hebê der vir wê de demeke dirêj ye tê de mam teqrîben du sala. Du sala tê de mam hetanî 2013 2013 2013 şerî dêwa dest pê bû noberê DAIŞ. û hevala. DAIŞ û hevala dest pê bû 2013 li Tepî Dêwa dest pê bû. Rojê yekê kijan hevala şehîd ket? Heval Ronahî ji Bakur bû şehîd ket, Şehîd Ednan şehîd ket, Şehîd Silava şehîd ket, gelek heval şehîd ketin. Yanî bi rastî ez pê bandor bûm. Ez karî meclîsê dikirin, ez çûm cem hevalekî, min got heval got kerem ke hevalê Ehmed. Min got heval ke ew wek meclîs ez ne eskerî, min got ke wek meclîs ez derbasî vê şerî dibim. Got qebûl dikin ez sîlehê radikim ez kê derbasî bim. Got hevalê Ehmed got em ê xeberê bitetin. Got ji ber ku medenî di nav me de tune ne, got ez ê dîsa xeberê bitetim. Min got tamam el bendê xeberê te me. Rojekê rojê de duyê xeber da min got tu kanî derbasî bî. Min ban heval li xwe kir min got kî kê min re derbasî vê şerî bibê. Çimkî hezkirinê min sîlehê re zêde hebû. Got hevalkî pêşîna kir got hevalê Ehmed got ez ê bi te re derbasî vê şerî bibim. Min got hevalkî ji pêkhatî ereb bû. Ji gundî Hewan ji pêkhatî ereb bû. Hîn ereb li nav me de tune bûn di gundî Hewanê de. Got ez ê bi te re dikim tu qebûl dikin heval qebûl dikin got hevalê qebûl kin tu bi min re here mişkile tune ye. Ez çûm di wê şerî de hevala sê roya sê roya çar roya tê de mam. Bi rastî bi roj me mewzi çêdikirin, bi şev DAIŞ xera dikir. Qosî wê çaxê jî ti sîlehên me waqi pêşketî tune bû. Cebhê me gî em bi sê çar bêksê hebûn û du doşke me tenekê hebûn. Û zatî sîlehê me qiliş. Yanî bi sîlehê normal me li hember DAIŞ me şer dikir û em timî serkeftî û ti carî em ji moral neketin. Em ji moral neketin. Ji meclîs ava bûn, komîn ava bûn. Piştî demeke dirêj min rêveberî meclîsê kir, mesela min çi ji me dat xwestin ke mûsim ba, der ba me kom dikir û rastî rojekê heval hatin cem min got hevalê Ehmed got tu kê derbasî mala be tê bî, tu kê mûsimê kom kî, mûsimê zeytûna. Heval delîl bû wê çengê. Got tamam heval mişkila ku cem tune ez ê derbasê bim. Got tê ji gundî hemamê va qasî tişt kom kî. Min dublî wî kom kir. Bi qasî wî du caran du qatî min kom kir bi rastî gundî hemamê deng da. Gundî hemamê deng da. Me haciz jî çêkiribûn. Meselê haciza min gerek min xeber da. Destpêkê hacizî ya dudiyê bû ya siyê bû me di gundî hemamê de çêdikir. Ya rojane me parastinê gundî xwe dikir. Parastinê gundî xwe dikir. Bi çend cara çend cara rûkê re heval xeber dida min got heval Ehmed got hinek li ber hudûdê ne got nê naskirin kî ne çûn. Min deng kir bi rastî min zimanî gende min fehm nekir çi çi ziman e. Çi ziman e tu deng dikî. Bes dibê Idlib, Idlib li ku wî şaş kirî şûnê herê Idlibê de Di nav erdên me re hatî. Erdên me hene dê dir hudûda ne dî çi hudûda ne. Em çûn cem me girt me hat teslîm wê çengî asayîş çêbûbûn der çêbûn me teslîmê asayîşê kir. Me teslîmê asayîşê kir şerê Kobaniyê dest pê bû 2014. 2014 dest pê bû destpêkê şer. Hevalek şehîd bû. Ez wê hevalî ez nas nakim lê besa malbetê gindî giştî ez nas dikim. Birakek xwe li çê şehîd ket navî xwe Dilşad bû. Hew jî li Kobanê şehîd ket navî wî jî Dilşad bû. Bi rastî ez pê bandor bûm. Ez pê bandor bûm. Min got heval ez çûm cem rêveberiyê xwe. Min got heval min got ez dev ji karî meclîsa komîna beridim. Got çima heval Ehmed? Min got ez telvî beşê eskeriyekê bibim. Got heval got talê me tu kê telvî beşê eskerî bî got em li pêşê te kok nikanin bigirin. Got tu serbest î. Me got tu kê rûnî em em naxwazin tu rûnî. Min got na heval tu kê tu kê ez di malê xwe de rûnim tune ye. Ez telvî beşê eskerî bim. Bes li viderê malbetê min çi dikir? Malbetê min jî diket hereketê hevjina min di gund de kar dikir bi jina re hevalê jin re kar dikirin. Ger çi ji wê jî dihat xwestin mesela alîkarîk ba, tiştek ba, civînek ba Ew jî te derbasî dibû, derbasî malbeta dibû, civîn kar kirin. Malbet min te re got welatparist bû. Aîlê me gî webûn. Bi xwe ez wehîd bûm, ez telvî YPK'ê bûm. Di malbetê me de ê yekê telbî YPKê bûye ez me. Ê di duyê apikî min ji bavkî min mestere sê lawî wî telvê bûn. Sê lawî wî telvê bûn. Lawikî wî derbasî ewê bû. Şervanî nû bû qadro. Heya niha hîn qadro ye. Lawikî apî min jî din hew jî telvî me bû. Çawa bû ev teribên? Hat tel me bû fetrakê em diçûn cebhe û dihatin ewka cebhe timî em di navî şer de bûn cebhê Cinresê em timî di navî şer de bûn. Timî me dawet hev de. Layo pî min din got ez ez qomîtanî wan bûm heta di tepe de ez qomîtanî wan bûm. Got heval Ehmed got ka bi ewê re bibe heval re bibe ez kê derbasî sîlehê giran bibim. Min got mişkila tune ye. Me heval hatin min got heval min got heval Xelîl got dibe kê derbasî sîlehê giran bibim derfet heye heval pêşê min nasekine. Ku ne heval pêşê me kok nesekine. Rêxistin gî rêxistinê me ye. Çi sîlehê giran dibe wala çi herêmî dibe wala çi şervanî nû dibe. Çi sîlehê giran heya niha ew jî ser sîlehê giran e. Heval Xelîl rastî wî jî ji heval ewê xwe hez kir, ji korî xwe hez kir. Digot heval eceb ye ger şehîd bim li wê dinê jî rêxistin heye maneya telvê bibim. Heta demekê Şerî Tirifetê dest pê bû. Şerî Tirifetê dest pê bû. Hinek we digot ma şeş mere ji malbetekî çawekê derbasî hemlê Tirifetê bin. Bi rastî yanê di gundekî de em şeş pismam em bi hevdu re derbasî hemlê bûn. Hevala goyaxê got divê mimkîn derbasî hemlê bibin. Heval got hûn derin zanin hûn derin ku derê. Me got heval demê em derbasî hemlê dibin. Em zanin birîndarî tê de heye, şehadet tê de heye, her tiştek tê de heye. Yanî bi rastî me kok yanî demê şer bi dest pê dibû gekê şerekî ser me dibat behs wek dawetekî bû li pêşê me. Me diçû derbasî şer dibû. Bes digot em ê we Hûn ê şeş pismamûkê derbasî şer bibin, mişkilê me kok tune. Lê bes wekî din em giyê we li cem hev dinêlin. Ji ber ku Xwedê neke ku yek şehîd ket se gî nerin. Ku em ê we her yekî di qolikî kin. Min got mişkile kok tune. Taybe î me re derbas dibe hew jî pismamê me ye hew jî hevalê me ye. Yanî me kes me keşê xwe xerîb nedidî. Em derbasî şer bûn. Çîkê vaya dibêm heval lê opî min Xelîl Amed tecrûbî wî ji me partir bû. Sayê komîtanê gende bûm. Tecrûbî wî ji ê me partir bû. Ji me partir derbasî şer bibû. Ji me pirtirî derbasî şer bû. Me dest bi hemlê kir, şehîdkar kir, hat pêşê me got ku heval got li pêşê we ku heyanî hûn Kobanê, Alanê Efrîn û Kobanê hûn negînin hevde got çûyîn dinê we tune. Me got heval miskila kok tune ye. Miskila kok tune ye. Dala me ji bo Efrînê ye pêwîst bike ku bê em ê herin. Em me dest bi hemlê xwe kir yanê me dest bi hemlê xwe kir. Te hevalek gelek me şehîd neketin di qolê me de. Bes hevalek bi min re birîndar bû. Parçe li sêrê ket lê bes sivik derbas bû me derbasî xestê kir. Ê min jî di demê bi me hemlê Tirifetê dest pê kir dest bi wana û hawên avêtin me. Hawên li derdorê min ketin. Zinar bi bane ket hat li ortê piştê min ket. Hevala kir nekir got demê te bijîn îstîrahetê min got ne heval min got hetinê ke Tirifetê gem negire ne derbas nabe. Ez nedarim îstîrahetê çikê sehayê ez hinkî dêşim lê ez ê li kêlek heval dixwe bisekinim. Em çûn me Refat girt. Me Refat girt. Heval ku heval di hemlê de ku kam wan bibin îstîrahetê. Sê di sê şeva de û du roja de me Refat girt. Em derbasî îstîrahetê bûn, me sê şeva xew nekirî, em derbasî îstîrahetê bûn. Şehîd kar kir ku hîn dem li pêşê we dirêj e heval ku hûn hazir in. Wek heval bes hîn ke em îstîrahet bikin lê em hazir in. Di ku dixwazî em ê hazir bin. Di wir di daxê de heval hatin cem me. Heval hatin cem me ku heval ku hûn kanin hûn ê herin malê xwe îstîrahet bikin. Piştî 20 roja em li wir derê man. Etraf dikartibû gî ketibû bin kontrolê me. 20 roja em li wir derê man. Heval û em ê te derbasî Efrîka herin hinkê îstîrahet kin î dixwaze werê dîsa werê. Em hatin mal me behesî piştî wî dîsa û kî kê herê hemlê dîsa ew ê cebhe. Bila hera cebhe bû. Ne wê çaxê hemle me sikina dibû cebhe. Bes wê çaxê me paristanê xwe dikir. Ey tişt ser me de dihat me paristanê xwe dikir. Heta demekê pir fetre demekê heval pê hesînê ya ku ma kes xêrî te tune ye. Tu timî dibê bes dibê cebhe tu dibê hazir im dibê cebhe tu dibê hazir im. Wê hingê e pê hesîn e wehîd me û hûnê ner tê nerê cebha ta. Min digot heval ez ê em cebha. Heval pê hesîn ez wehîd im e timî li cebha me hat cem min got heval got ka em ê were te bişînin ser lîstokê. Min got heval belê lîstokê ser ew ê rakin. Ez lîstokê Qebûl nakim. Hezkirinê min sîlehê a parastinê xwe dikim. Ku warê xwestin jî ez hazir im ez ê herim. Got temam. Got talê min xwestekê te heye got dîsa min kon li pêşê te bisekinim. Heta demekê em diçûn mesela em dihatin me cebha em dihatin hemamê. Hemam jî gundekî hudûdî ye zatî wê tê naskirin di herêma Efrînê de. Gundekî hudûdî ye. Hend çend roja ê pelê xwe di me bidana. Dewletê Tirk ê bi mermiya bi gund ketana ê ji miletê ji ma qiçik in ma ji bo wê qiçikina de paras ew dikin ê bi de bi şev derketana û bi roj jî biftirîna. Heta me diçû ke em ji dihatin îstîrahetê mal em hevalete hemamê em diçûn het gundî hemamê erd me hebû ber hudûd bû me digot li wê derê sînorê Tirka jî re serbest bû kî tê re diçû dihat ser. Dihatin mesela bi xwe pênc şeşek girtin hinek ereb bûn. Li min digot tu di kura hatî? Erebî min jî hinkî hebû. Erebî nedikim. Tu di kura hatî? Wela yekî hatin me li ber re min viderê gotî viderê tê di vir re derbasî Idlibê bibî. Min zanî yanî tiştên li pişt wan hene. Çentîkên din vedikirin yanî ne tiştnî ey şexsiyat ne der vir re wê de. Tamam min digot tu kê herê çi bikî? Tu kê herê Efrînê Idlibê çi bikî? Digot em ji Ef em kê werin herin Idlibê dibên hinek li derê em li kê li hember wan şer bikin. Rastî pênc şeşik min bi destê xwe girtin hinek ji Lîbya bûn, ji Tûnisê tê de hebûn, ji ji Kurdî me hinek ji Bakur jî tê de bûn. Kurdî den dikirin. Ji Îranê tê de hebûn Soranî den dikirin me jê fehm nedikir me teslîm rêxistinê dikir hêza hundirî. Vê meselê dirêj kir hetanî şerê Efrînê dest pê bû. Şerê Efrînê dest pê bû ê me me Cebhê Cindirêsê dibest milî ku derê ser şêra ve tê hesêb milî Xezê wî ye û şodêrê me li wê derê teslîm biribû, tabûrê me li wê derê bû. Tabûrê me jî dihat naskirin bi tabûrê Şehîd Fîras, bi hevalkî ereb, hewa hevalek ereb şehîd ket, bi Şehîd Fîras hat navkirin. Şehîd Fîras, tabûrê me navî xwe Şehîd Fîras bû. Yanî bi rastî em pê serbilind bûn jî. Hevalek ereb li kêlekê me şehîd bikeve û me bi navî tabûrê xwe jî me bi navî gende me nav kir, cihê serbilindiyê bû. Şerê Efrînê dest pê bû. Gundî me gundekî sînor bû me got malbatê xwe me derxistin me gî got derbasî gundî Kebsefrê kir her kes mal meriyê xolkan mirovit xolkan e malbat derbasî wir kir. Şer ji me bû dûre hevalê min hat tepe got heval got Rewşê we çi ye? Min got heval rewşê me pir baş e lê bes xwestek min li cem te ye. Min got heval. Xwestakê min tu kê min bişînî tepî hemamê ekê di wir de şer bikim. Got heval ku li wir derê î şer bikin hene ku tu jî li vir derê gerekê me yî. Got yanî li vir jî ne ê me ye. Min got heval rast e ê me ye. Bes min got ez hez dikim ez li tepî hemamê şer bikim. Got na heval. Got me got rojava li karê xwestin em ê herin. Min got mişkile tune heval. Bes min got wê dengê li cem e şer tune ye. Li hemamê şer bû. Min dixwest ez di şer kevim. Ez parastinê herêmê xwe bikim. Cak di du sê elmim xeber neda me teyre rabûn û teyre li me dixin der vir wê de bes hevalekî dihat cem min Allah yezkura bilxêr navî xwe heval Qadir bû ku hevalê Ehmed got ez ê ew kî ji te bikim temîkî li te bikim min got kerem ke heval Qadir. Ku demê şer dest pê bû min got ê heval Qadir ku tê ne di di mewzê de bimînî min got ê û got tê ne di barcê de bimînî. Min got heval Qadir çima? Min got barcê me saxlem e. Got heval ku demê şer dest pê dipê got mangê yek barc di du di mewze sisê got hevna hedef in e. Min got tamam hevalê Qadir. Wek perwerdak da min, min got min jî ji te re kir, ez qebûl dikim. Bi rastî di şerê Efrîn de em ê li wê derê ne, çar rojan min xew nekirî. Piştî şer çar rojan min xew nekirî. Rojekê bes demê teyre radibe ez hevala bela dikim nav zinarê de nav zinara cayê şêrewa ê gundî Şadêrê. Ez hinkî min got ez bes xwe di xifletê keme çavê xwe vehesînim. Hevalkî min re got çi got heval Ehmed got teyare rabûye. Min got heval xwe parastinê xwe bike parastinê xwe bike û xema mexe. Em ê nav zinadan. Hîn şorê devî min de ye di roket berdan tepî me. Di roket berdan tepî me. Daxê de berna tepî me malikî li hindir tepe nerî ne tê xiyandin û çaqê lê da. Dîra ken cebhe komîtan ji min re telefon lê xist. Got hevalê Ehmed çi li cem te heye? Min got heval wela mêş li ser me şixulî. Got li cem te tiştek heye? Min got heval em sê heval divê me li vir in e. Min got te heval me birîndar tune ne. Bes min got mewzûya cî wê da hinkî li pêşê me gelî heye. Newal heye. Min got bes hema pênc deqal me bisekine ge sekim li wê hevalna çûye. Heyanî wê çaxê ez çûm min wê hevalna jî dîn bi rastî yanî pir kêfxweş bûm hevalên min birîn nebûn. Heyanî wê demê ge hevalên min birîn nebûne ez nezanim ge kê bikenim şabûneka re û nezanim kelê girî jî da min. Min telefonê hevalê xwe kir min got heval min got hevalên min Saxlem in û kesek ne birîn bûye û ne tiştek bûye. Saxlem in. Di wî re bi du roja sê roja yekî got hevalê Ehmed got wela lazim got digotin min divê tepe got ez ji xwe de dirsim. Got çima? Got heval li kêlekê me şehîd dikeve. Got rastî yanê Min got heval min got min got gulê nûçeya sêrke min got rojane heval me şehîd dikevin dibin Mewziya do diçe cebha do di dera do. Min got em kê berxwedaniyê bikin ya heval. Min got tu çi xem xema mexe. Min got paşiyekê pir dûr mere. Min got hevalê jin li kêlekê me sekinîne. Hevalê jin rojane sê heval jin dihatin cem me qadro termalcî bûn û nefs li wext de jî ez ez jî bi xwe termalcî bûm. Karî min jî termal bû di tepe de. Demêk nobetê min û wê hevalê jin dihat digot dê hevalê Ehmed em kê strana bêjin. Min digot heval min got temam min stran. Bi rastî me nizanî çû şev dibê çû sibe dibê. Bi strana bi moralkî herî bilind me derbas dikir hetanî demekê. Rojekê Em ê keşaf li ser serî me dane tê. Me got heval heval ji me re şemsî anîbûn. Şemsî gem pê parastinê xwe bikin. Me bi hevalna re nekir. Me got heval parastinê xwe bikin bila kes li keşaf we bêle neke. Çimkî zêde nêzîk e ji me ve. Ji saet şeşa de keşaf rabû ji ser serî me da neket hetanî rojê din saet niha sibê. Heta niha sibê. 15 saeta li pîkê em di bin şemsiya de me xwe nelivan ji bo em parastinê xwe bikin ke te ev li qezê nekevin. Bo rojê din dîsa eynî dîsa di wê rojê de dîsa keşaf rabû min Ba heval re deng kir min got heval hingî parastinê xwe bikin. Keşaf dîsa rabûye got heval got me ha jê heye ku haş xwe kin manê hûn li qezê nekevin. Dîsa saet yek bi şev bû yek bi şev bû. Keşaf em bêli bêli nebûn li pêşê keşêf kijana tepî li kêlek me bêli bû li widerê jî Keşêf lê xist pênc heval me şehîd xistin û li ya cîkî me din xist pênc hevalî me din şehîd ketin. Pênc hevalî me şehîd ketin. Yanî bi rastî heval li daxê demê şehîd ketine sehê me re ber hevalî xwe dikeve lê bes me moralê me re jî hinkî ge heval bi kêlek me re şehîd dikeve me re dixwaze timî heyfê wê hevalî ve hilînê. Artıq mesela roj şerê Efrînê artıq Efrîn ber dawiyê bû. Xeber hat ji me re got heval got ku hevala gotî hûn kêş tepa bikişin. Min got çûm cem heval Brîtan û heval Zinarîn. Min got heval Zinarîn min got agahî ji me re hatî gotî hûn kê tepa vala bikin. Yanî bi rastî got tu heval Ehmed got tu heneka dikî lê min got heval di vê tiştî de henek nabe min got rastî dibêjim. Heval telefon kir got heval got cebxanê daxin got em kê Ji te bo vala bikin. Tepî kêlek me telîmat negirtin. Di piştî me re hewna hevalna jî şehîd ketin. Em da ketin, me got heval me got em kê çawa bikin? Got em kê berxwedaniyê bikin. Em hatin di gund de man. Em di gund de man hinkî me ber xwe da rê li pêşê me hatin girtin. Got heval got bikişin ji milîşê re we bikişin ji tepî celemê de. Me bikişin heyanî bi xezî wî. Û çîkê demê em di cebhe de mane tepe artaq di di bilî me yî şimal re çete bi pêşê me ketibûn. Got em heval ditirsin gi wê tepena gi di çemberê kevin weka heval gi di çemberê kevin gi êsîr were girtin. Em ji wê tepena keşîna em hatin di timî dewşeşî azarê dewheftî azarê. Dew heştê Azarê hevala biryar derxist Efrînê vala bikin. Çimkî şerî me ne şerî sîng bi sîng bû. Şerî me şerî teyara bû. Em hatin firotan. Ne bes tenê Tirka li me xist. Tirka jî li me xist, çeta jî li me xist û pir dewleta jî li me xist. Em derketin em hatin di Milî Şehba re der em hatin Milî Şehba bi rastî kî pir ke digotin rêxistin nema di Êrfîn de. Me digot na heva rêxistin mayî çima nemayî. 2019 Tirifetê ne di cebhe de loxmê tonero di min de peqiya. Loxm di min de peqiya ez ji her çav xwe de gozî bûm. Dîra te demekê min li Heleb tedawî xwe didî. Hevala pir ez çûm hatim ez şîşkî şikence jî dibûm. Demê sifteh min pêşê xwe hink pir nedidî. Min kok nedidî. Bes tenê min zanî ronî li pêşê me hebû. Pişt re hevala got heval Ehmed tu dibî çi? Got min got heval min got wele foqa ez derim tedawî xwe li Heleb dibînim tu fayde tune ye. Laşê min gî parçe tê de hene lê bes ê Gozî gozî min di her çav min de ye. Tamam ku heval gamê te birêkin Şamê. Derbasî Şamê bûm. Ji 2010 de hetanî 2023 ya çar pênc salan min tedawiyê xwe didî. Gelek emelet min li çavî xwe çêkirin. Min li çavî xwe çêkirin. Yanî doxtora timî omide dida min ge pêçê xwe bibînim û hîn hîn elkuha tedawî xwe dibînim. Piştî 2023 hatim hatim ji tedawiyê hatim min ser kir mejalê tedawiyê min zêde dirêj e. Perwerde vebû li Cizîrê. Hevala got heval Ehmed got tê herê perwerdê min got tamam heval ez derim perwerdê mişkilek kok tune cem. Ez çûm perwerde Tebqa Akademiyê Şehîd Rizgar Wan, perwerdeyê şehîd dewreyê Şehîd Gelat Efrîn. Heftê roj min tê de perwerde dît. Perwerdeyê me jî serkeftî derbas bû. Piştî heftê roj em hatin li viderê dema heval îstîrehet da min. Min got heval min got ez dixwazim enekî ez karekî epê kanibim. Sehê çavelê ez kanim kar jî bikim. Got tamam heval Ehmed got te çi perwe te çi karî tu dixwazî? Min got ey kar dender komînê de meclîsê de derverdê de. Got tê komîteyê perwerdeyê kanibî? Min got ez ê kanibim erê. Got timî ez nêzîkê 10 meh ne Ez derbasî komînê bûme, komînê şehîd kar kir. Di wir de cihê xwe di komîteyê perwerdeyê de dibînim. Perwerde jî em didin, em dibin jî, yanî em ji hevala dibin, em didin hevala jî. Di binî wê de ke çi heval li kêlek me komîteyê hebe, zeîftî tê de hebe, em moralê didinê û em moralê ji hevalî xwe jî digirin nefs û laqil. Gi kar were xwestin meselen ji tiştê li komîte hebe se, em bi heval dixwe re alîkar dibin, ge çê civakî dibê, çê parastinê dibê. Çê aborî dibe em bi kêleke de bala xwe disekinin û heyê niha em ê kar dikin. Demê ez gazî bûme, bi rastî ez demekê dirêj ez di misteşfê de mam, di xestê de mam. Ji her çava xwe de ez gazî bûm, çîkê car mere ji roniyê were di torê kevê bi rastî mere ji moral dikevê. Heyûnî demekê moralê min, ez ji moral ketibûm yanê min nedixwest. Kes warê cem min ne qiçik, ne malbet, ne kes der pirtê wê de. Ez derbasî der nabûm. Taban daxê ez gozî bûme. 2010 ez gozî bûm. 2010 gozî bûm. Ez 2020 dewrî sazî goziya bûm. Rojekê heval hatin cem min got em ê te bibin her te heval xwe nas bike, ger te der bike. Min got temam. Heval hat got bes me tu bînê xwe fere bikî. Piştî ez gazî bûm. Hatim sazî me gaziya. Min hevalên dîn bi rastî rewşî wan hevalna hin ji yê min xerabtir bûn. Hevalên hebûn di kursiyê de bûn, du heval di kursiyê de bûn, hevalên hebûn çav bûn. Bi rastî Min wextek vê re derbas kir, wextekî kin bû. Hevala piştî ez hatim saziyê ez dîsa derbasî mal kirim der pirtê wê de. Heval hat cem min got hevalê Ehmed got çawa yî? Min got welleh hinkî heval hinkî min moral girtî lê bes wekî din ez dixwazim ez dixwazim hinek hevalên din bibînim der pirtê wê de. Got miskile tune. Got filan rojê xwe hazir bike got em te bibin ziyaretê hevala. Heval timî dihatin kêlekê min gej moral nekevim. Ev îj moral jî ketiye heval li kêlekê disekinîna timî dixwast moralê min de bilind bibe. Piştî ez derbasî ziyaretê malbeta bûm, hev hevalê ji filan derê de goziye, ev hevala min nedidî. Tenê min ranî zanî heye. Bi rastî ez pê hesîma î tewrî saxlem di nav heval gozî de ez me. Seheye ez gozî me ji her çava lê hema ez kanim bi rihî xwe kar bikim, bi dilî xwe kar bikim, bi destî xwe, bi her tiştekî xwe ez ê kar bikim. Derbasî Şamê jî bû me di milî tedawî de me didî. Bi rastî min li we derê jî hevalan didî. Ez hatim mal hevala ji min pirs kir got heval moralê te çi ye? Min got heval min moralê xwe ji hevalê xwe girtine. Dalime ku vê hevalê di kursiyê de ji moral neketî. Çi ji min harê xwestin min got ez ê bikim. Ti carî ev ji moral nakevin û ne em ê bikevin û çi ji me warê xwestin jî em ê bikin.